Bala Tirkiye wek hemû dinyayê li ser sondxwarina Donald Trump û lê li vê derê ya girîng ew bû ku Trump wê guhirtineka çawa bîne. Ev yek di nav gelê Tirkiye da jî gelek bi baldarî hate şopandin. Di kolanên Enqerê da hin kes bi hatina Trump dilxweşin. Lê hin kes jî ji Trump ti hêviya wan tunene. Ahmet Arkan hilbijartinên Amerîkayê ji nêzva şopandiye û di dilê wî da çûyîna Amerîkayê jî heye. Ew hatina Trump girîng dibine. Lê li gor Fatih Çalışkan jî dê her tişt wê wek xwe be û tiştek neguhere. Bence zaten Amerika için en doğru karar Trump'ın seçilmesi oldu. Li gor min hatina Trump herî baş e. Gelê Amerîkayê ji biryar herî baş da û Trump hilbijart. Piştî şewata Los Angeles aboriya Amerîkayê hinekî xirab bû. Ji ber wî jî biya min Trump dê aboriya Amerîkayê rast bike û gelek pirsgirêkan jî çareser bike. Zaten Joe Biden Şuxe Joe Biden zêde bandorek veneda. Ji ber wî jî diyar bû ku Trump wê were hilbijartin. Ez hatina wî normal dibinim. Lê ez bawer nakim ku ev zêde bi bandorî be û hin tişta biguherîne. Çavên Tirkiye jî li ser Trump bû dê ew ê di warê geşedanên Rojhata Navîn da çi bêje. Gelo wê leşkerê xwe ji Sûriyê vekeşe an na. Lê Trump di vî warî da ti tiştekî vebir diyar nekir. Önder Tuncer dema rewşa Trump di vî alî da di nirxîne dibêje hêviya min bi Trump tunene. Trump zaten daha önce de başkanlık yapmıştı. Şuxe di dema berê da jî serokatî kiribû. Arastî ez evî zêde napejirinim. Biya min ji bo Tirkiye wê tiştek ferq neke. Yek diçe yedin tê. Trump jî heta niha ti tiştek diyar nekiriye. Hêviya min bîvî tune. Pirsgirêka Sûriyê di serî da geşedanên Rojhata Navîn bi vê nevê bala Amerîkayê dikişîne. Lê dewletên ku di vê herêmê de ne her yek dixwazin ku Amerîka berjewendiyên wan biparêze. Tirkiye jî ji van yek dewletan e. Lê di vî warî da gelê Tirkiye qasî hêvîbûnê ew qasî bêhêvî ye. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Enkere.